Cara yekemîn e sê zarokên Kurdên Rojavayê Kurdistanê diçin Îspanya û tevlî Akademiya Rahênanê ya tîma Real Madrid ya futbolê dibin. Tîma Real Madrid ya Îspanî ji bo cara yekemîn îsal kampeke rahênanê vekiriye û wê hefteyekê dirêj bike ji bo ku lîstikvanên zarok wergire. Ji seranserê Ewropa wê nêzîkî 100 zarok beşdar bibin. Wê tîma Real Madrid ji nava wan zarokan kesên herî zîrek û baş di futbolê de hilbijêre. Wê wan wergire û girêbestê li gel wan îmze bike. Di nava wan 100 kesan de sê zarokên Kurd hene, ji Qamişlo, Amûdê û Hesekê ne. Mehmûd Xelef ji Qamişlo ye û Mihemed Osman jî xelkê Amûdê ye. Her du jî 13 salî ne. Kesên ku hatine wê Kampa Real Madrid berî niha hatine testkirin lê dîsa jî hîn Real Madrid bi wan re tiştek îmze nekiriye. Di vê hefteyê de rahêner û pisporên Real Madrid biryarê didin ka kê ji wan werdigre. Ew ên ku gihîştine vê qonaxê bêguman asta wan ya lîstina futbolê gelekî baş e. Nebîl Omer wê li gel min be, supervisor û rêveberê karê futbolê yê Mehmûd Xelef zarokê 13 salî. Nebîl bi xêr hatî. Destpêkê min hez kir bizanibim şansê wan zarokan çi qas e ku Real Madrid wan wergire? Bi rastî şansê wa gelkî kêm e. Lê ev kampên wekû projek ya yekem car çêdibe. Clinic Real Madrid Foundation çêkiriye bi munaseba bûna deh sala deh sala xwe yûbîliya deh salî. Wek te gotî 100 zarok ziyadtir beşdar in ji gelek welata. Di nav wa de sê Hene. Bêhtir tedrîba rahînana rojên talî rojan dawî gemek heye navbera wa û tîmekî îspanî de ê gencan ê wekî temenê wa. Helbet hene ê ji Real Madrid guhdar dibin, temaşe dikin, dibînin. Heta çiqasî şens heye nîne ez bi rastî nizanim me pirs kir kes va zanyara nadê me ji bo ewaya îhtîbar dikin wek muaskereke bes yani. Şansê wan kek Nebîl şansê wan çima çima zayîf e madam yanî gihîştine wê dereceyê wê mistewayê ku idî biçin Real Madrid yanî tevlî kampeke din bibin. Ev berê ev zarok ez ne şaş bim li Almanyayê jî Real Madrid ew test kiribûn di kampên cuda de. Şans çima zayîf e yanî ji bo çi şansê wan zayîf e ku Real Madrid wan wergire? Xalên zayîf çi? Ji bo Belê ji bo ev ev muasker yan ev rahênan wek min ji te gotî dema wê heftîka her kes digerê mala xwe ne ixtîbar e ne test e ji bo tu qebûl bibê Real Madrid ev çikî şaş heta fêmkirin di mîdya de. Belê lê paşî ew heftiya ekîda her zarokek ji van li tîmên dî kar dikin yanî bajarê xwe li ciyê xwe. Wê ji CVya wa re baş bê ji wa re plus e yanî em bi kampên di Real Madrid de heftîkê hazir bûne yanî. Wek min gotî kesê hebin ji Real Madrid ana jî wê temaşe bikin wê bibînin. Şens heye bes weke me fêm kirî şens gelkî kêm e. Sed zarok jî beşdar dibe ji Almanya ne ew zarok yan jî ji welatên din yên Ewropa ne yên ku beşdar dibin? Gelek welatan e bes piraniya we ji Almanya û Fransa ne. Nebîl piştî mesela ev zarok hatin wergirtin. Meselen Real Madrid okey lijneyekê qebûl kirin gotin ev zarok têne wergirtin. Piştî wê proses çawa ye? Wek min gotî paşî ev heftî xelas dibe her kesek vedigerê mala xwe bi îmêla tewasulê pev re dikin. Her her Real Madrid nûnerê wê hene li Elmanya. Îro jî em bi yekî ji wan re rûniştin. Got em em kesên rahêner li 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 klapê got Mehmûd tê de mesela tedrîb dike ez wan nas dikim em ê tewasulê bikin yanî bes wextê dibê şans kêm e ne ez behsa Mehmûd dikim yan Mihemed dikim yan êdî jî kurdekî dî jî bi me re heye lê. Am êwa hemika yanî ez dibê şans yanî kême belkî çendek li ser dest têne jimartin werin wergirtin ji ew jimara mezin ji bo wilo ez dibê şans kême. Aha yanî hêviya xwe qut nakî bê hêvî namînî. Aha. Em li Real Madrid newin wergirtin ekîd tîmekî dî jî zor baş wê ciyê me lê hebe em bêguman. Lobî li wir heye Nebîl tu niha li Madridê yî qet hûn dikarin lobî çê bikin yanî ev ev îmkan jî hene li wê derê ji bo wergirtina wan zarokan. Bi rastî yek ji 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 xalên muhim kesên bi zaroka re hatî ehlê wan e yanî. Kesî dî bi xwe re neanîna. Teban ew ne bes bo Kurd bo her kesî em beşdar bûn. Li Elmana min hinekî min çendek pirsîn kesê bi ziman jêhatî yanî dizanin kesên rahênerê tîmê wayê wirin hinek ji wa hene çendek bi war hatine. Ev ekîda rola wê heye di mesela nasîbûna kesa de û ewana. Lê ew wek min gotî çavê wa li vî kesiye bizanin. Baş bizanê ekîde şensî hebe. Ji bo ew divê isbat bike, ew divê bilîzê, ew divê pêşanî wa bidê. Baş e. Ev ev zarokên ku hatine hilbijartin, meselen yek ji wan Mehmûd e ku tu supervisorî wî. Li ser çi esasî ew hatiye hilbijartin ji bo ku biçe hefteyekê li li Madridê beşdarî yanî di di akademiya Real Madrid de beşdar bibe. Belê. Ev program li gelek welata heye. Dikarê zarokekî çalak bê bi futbolê gelkî zîrek bê. Herê wê testê du test in çê dikin. Hinek jê di testa yekem de qebûl têne kirin, hinek jê testa duwem de. Divê yani divê gelkî baş bê ta werê qebûlkirin. Piştî wêna hat qebûlkirin tê vir tê vê kampê tê ev muaskerê heftiyane li vir de bibînê. Li ser wek bê playgroundê Real Madrid leyîzin. Îro em li wir bûn, em di bajarê şarê Real Madrid sportê de bûn. Gelek heta kes kesna kesna gelekî bi navdar li Real Madrid wa ew dîtin me ne wekû kesên ew nedîtin wa ew dîtin. Her roj çalakî jî hene ji bilî tedrîb û rahînan û ewane. Lê yanî ekîde gelkî zerekin ta qebûl bûne. Ne bûlo ew ha hatine, ne her kes karî. Gelekî spas. Zor zor spas ji Madridê ji Spanya Nebîl Omer supervisor û rêveberê karê Mahmûd Xelef li gel me. Spas.